Belê temaşevan hêja helbete ve babet û pirseke henûkê ya germa Kurdistanê. Em ê pêtir li ser vî babetî digel mêvanê xwe yê hêja Selam Balayê nivîskar û çavdêrê siyasî ew li Duhokê digel me. Kak Selam dema te baş be. Êdî eger mirov bêjî tu zanî jî Rojhilata Navîn gerimtirîn dever e ya li hevdana berjewendiyan ser astê herêmî nêvdewletî. Kewata ji aliyê siyasî be, çi ji aliyê aborî be, çi ji aliyê jêderê nûzê be, rêrewên bazirganî be, bêguman li hevdana berjewendiyan be, Herêma Kurdistanê ku her ev hemû destewaje diçine çarçovê cî û stratejîka Herêma Kurdistanê de, dikeve ciheke hestiyar de. Ta çend giring e bêguman ev tiştên mutewaqi bin, hem raya giştî ya Kurdistanê bo van cure pêşhatên metirsîdar bête berhevkirin, hem aliyên siyasî yên Kurdistanê jî xwedî stratejekê hevgirtî bin bo bergirtin û îdarekirina van pêşhatên metirsîdar. Belê gelek spas bo vê derfetê kak Hekar. Bi rastî te amaje pê yekê da ku Herêma Kurdistanê îro ke bûye bingehekê yê giring çi ji aliyê aborî ve çi ji aliyê siyasî ve çi ji aliyê aramiyê ve. Ku eger em temaşayî Iraqê hemiyê bikeyn Herêma Kurdistanê bûye bingehek bo vehewandina her bûyereka nexwaziyar çi li ser astê Iraqê û çi li ser astê îqlîmî peyda dibîtin, ev e bûye cihê vehewandina xelkekî. Çunke cihekê aram e di hemî layên xwe ve. Ji ber wê yekê diyar e ku dijminên gelê Kurd, dewletên dagîrkerên Kurdistanê pê nevêtin ku Kurdistan roj bo rojê berev pêşkeftinê biçîtin û werarê biçîtin di her biwarekî de. Dê çiken her ji bo aloziya vê yekê dê şên evan karên nexwaziyar, evan karên têroristî, evan karên nemirovayetî encam den dijî xelkê Herêma Kurdistanê û dîsan dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê. Da ku metirsiyek yan ku nearamiyek peyda bibîtin di nava civakê Kurdî de, di nava Herêma Kurdistanê de, wekî çawan ku îroke em ê bajêrindiyên Iraqê dibînî ku çend nexweşî û çend derdeserî di van salên derbasbûyî de dîtîne. Ev e hemî dibine herêm bîte armanc bo nehezên gelê Kurd, bo dijminên gelê Kurd. Ji bo wê yekê ku evê aramiya heyî, evê werara heyî, evê pêşkeftina heyî ku îro ke bi dehan kompanî yên çi yên îqlîmî û çi yên derve qesta Herêma Kurdistanê dikin ji bo avedaniyê, ji bo pêşkeftinê, ji bo bişên roj bo rojê werar û pêşkeftinê bêxine Herêma Kurdistanê. Ev hemî bo dijminên gelê Kurd tekîd wekî tu bêjî xaleka reş e di nav çavê wan ve, ji ber hindê jî di hemî dema herêm armanca van dijmina bî. Kewata kak Selam ez tu dê behsê nav xwe keyn. Kewata bêguman heta menhecên xwendinê jî de heye, qonaxên navendî, dua navendî û zankoyan jî de heye ke her kesek, her takekê kurdî niha dizane di sedan salên derbasbûyî welatên serdestên deverê, împaratorên serdestên deverê li derheqê kurdan çi kirine, mîrnişînên kurdan, pêgehên kurdan, heta vê gavê jî ew eqliyete, ew zihniyete hêjta maye. Lê niha pirsa kurdan li çav caran pirseke cidîtir e, li ser astê cîhanê tête şopandin. Karvedanên hêrişa Hewlêrê bû nimûne Beylî kir efêke, muesesatên îlamî hene weke Kurdistan 24 ku bo raya giştî ya cîhanê beylî dikin ku çi bi serê vî miletî dê. Kewata ser astê navxwe ya Herêma Kurdistanê ta çend giring e. Bêguman hevgirtin hebît, îradeyeke pês hebît bo bergirtina van hemû tehediyatan û mêjû, tarîx bihête xwendin, hember tarîxê tecrûbe bêne standin. Belê, xaleka geleka giring e. Eger me temaşe kiribîtin bi xwe di xwe nîşandana de ew daxuyaniyên kenalên Kurdistanî û dîsan yên biyanî jî encam dayî gel cemawerê Kurdistanê, gel xelkê Kurdistanê. Hêvî û xwesta wî cemawerî, wî xelkê hemiyê ew bû ku yekrêziya nav mala Kurdî bête parastin. Hemî êk deng bin beramber van dijminkariyên di derheqê gelê Kurd de têne kirinê. Çi li ser astê navxweyî, çi li ser astê îqlîmî, çi li ser astê derve. Yanî yek peyam hebît, yek gotar hebîtin, yek dilsozî hebîtin bo vê axê, bo vî welatî, bo vê nasnamê da ku bête parastin. Çikî her wekî te amaje pê da ku îroke Herêma Kurdistanê, îroke Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser astê dewlî yê tête hezkirin û û yê beşdarî korbendên here girîng ên li ser astê cîhanê dibin wekî çawa dewlet xwedî dewlet beşdar bidin Herêma Kurdistanê jî yê beşdarî wan dibîtin. Ev e hemî ew pêngav in yên ku hîvî û armancekê bo gelê Kurd peyda dikin. ku sibe hêdî hêdî ew armanca serekî ya me hey ku dewletbûna kurdî ye bête cî. Ew dê çawa hête cî? Wekî te amaje pê day ku yekrêziya nav mala kurdî ji her tiştekî giringtir e, yek gotarî û bi yek dil qesta her her tiştekê nexwaziyar bikin, ev ên derheqê gelê Kurd de bêne kirin û hemî pêk ve wekî bereyekê ê girtî bergiriyê ji vê herêmê û vê axê û vê nasnamê bikin. Belê Kay Selam, bi hekî bendê bêguman tu kesekê ragihandkarî ji bandora ragihandê dizanî di niha de, bi taybetî jî bo dirustkirina raya giştî ya Kurdistanî ser babet û pirsên çarenivîsasên neteweyî û nîştîmanî. Ta çend girîng e medya jî rolê xwe bibîne li tew'iyekirina civakî. Li huşyarkirina civakî, li dirûstkirina raya giştî ya civakê Kurdistanî bi arasteya parastina berjewendiyên nîştîmanî û neteweyî ku hemû gelê Kurd, hemû takên Kurdistanî bizanin yek çarenivîsê naye. Bi çi reng bît, bi çi aydolojiya bît, bi çi mezheb bît, bi çi dîn bît, bi çi bîr û bawer bît, derencam yek çarenivîs heye. Ke çawa ta çend giring e ve bête arastekirin gelo? Û cada Kurdistanî jî ta çend giring e dakevîte qadan bo nimûne xwenîşandanên îro dê bêne kirin. Belê. Bi rastî ew yek ji xalên here giring e ku nûke wekî dibêjin ragihandin û mîdya ya bûye desthilata çarê. Hêdî hêdî pêngavêt baş bo vê yekê têne havêtin û ya peyda dibîtin. Eger hat û kartêkirineka rastewxû, kartêkirineka ya ya baş di nav civakê de hebîtin ya ragihandinê pênevêtin, Ev ev kar vedane an ku ev pêngavên gele baştir dihêne havêtin ji bo wê yekê ku em pitir pêgehê xwe, bingehêt xwe an ku em bişên herêma xwe mukumtir lê bikeyn, Kurdistanê mukumtir lê bikeyn ji bo wê yekê çunkî em bînîn ji bilî ku kenalên ragihandinê îroke sosyal mîdya rolê here serekî digerîtin. Bi dîtina min yê bûyîne mînber ji bo handana xelkî, çi bo xwenîşandana, çi bo her bizaveka çi her bizaveka çi layê wekî bêjin başiyê dabît û çi layê xirabiyê dabîtin ya tête kirinê. Ji ber wê yekê giring e ku mîdya rolekê karîger bibînîtin bo wê yekê ku ev bûyerên nexwaziyar, ev bûyerên dijî gelê Kurd têne kirinê hemî tarîkar bin û hemî jî bi rengekê ciwan piştevanî û berevaniyê ji Herêma Kurdistanê û ji her parçeka diya Kurdistanê bête kirinê yên ku dijmin û nehezên Kurda hez dikin hemî dema têkdanê û nearamiyê Kak Selam, tu zanî muasesat û dam û dezgehên fermî li Herêma Kurdistanê hene. Serokatiya herêmê heye, serokatiya hikûmetê heye, parleman heye. Çend e parleman ji aliyê Dadgeha Federalî ve karên hatine rawestandin, serokatiya dadwerî heye. Ta çend giring e babet û pirsên Herêma Kurdistanê, stratîjiya Herêma Kurdistanê, her tiştek li Herêma Kurdistanê hemû di çarçovê van muasesat û dam û dezgehên fermî de bît. Bi rêya van dam û dezgehan teamul digel cîhana derve jî bête kirin. Nek bi awayekî siyasî û ser esasê berjewendiyên take şexsî bît ku bêguman dibe ev ev xwe jî valahiyek bît, hêcetek bît bo tes'îdkirina vê rewşa ku niha heye. Belê her wextê tu bêjî ku Kurdistanê yek gotar û û yek deng bin û yek bere bîtin, pê nevêtin eva eva he peyda nabîtin. Bes her dema hemî tişt layê xwe yê yasayî yê destûrî de derbas bû, dê mirovşêtin dê wereqeka ya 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 destkeftî jî bîtin li ser astê Iraqê jî û li ser astê yê yê civakê dewlî jî. Ev e geleka giring e û hevpeymanên me hemî jî dizanin gelek hewl û bizava dikin ku yekrêziya nav mala kurdî bête parastin da ku pitir bişên da ku pitir bişên armancên me, destkeftiyên me çi li ser astê Iraqê çi li ser astê dewlî bêne destveînan. Me dîtin ku rolê rolê giring yê cemawerî di van bûyerên vê dimahiyê de çend rolekê karîger bû. Ev e ev e hemî wê digehînîtin ku belê xelkê me, cemawerê me heza wan ew e ku siyasiya kurdî an ku navmala kurdî an ku destelata kurdî bi hemî hizb û layenên xwe ve yekrêziyê peyda bikin ji bo wê yekê da ku çi cara dijmin neşêtin pêngavekê bi hostekê ji axa Kurdistanê ne dagîr biket û ne jî bikete armanc bo neheziya xwe. Belê, Selam Balayî, nivîskar û çavdêrê siyasî li Dûkê. Gelê spas kak Selam.